Ji destpêka pandemiyê ver de gilê û gazindên xebatkarên saxlemiyê ji xwarinê li nexweşxaneyan hene û dibêjin ne xwarin terî wan dike, ne xwarin paqij in û ne li gorî rûmeta mirovan e. Lewma xwarinên pak û paqij li nexweşxaneyan çê bibe, biryar dan ku boykot bikin. Ji bo wê jî vê biryarê bi daxuyaniyek ragihînin. Lê li nexweşxaneya jin û zarokan a Diyarbekirê beriya daxuyaniyê xebatkarek kompanyê ku xwarina nexweşxaneyê çê dike bi çek êrişê rêvebiriyek sendikaya ketkarên saxlemiyê kir. Biz buradayız, yemek geldik. Arkadaşımız ölecek, arkadaşımız ölecekti. Mehmet Nurî Ulus bi şansek mezin rizgar bû. Wî wiha behsa vê êrişê kir. Hevala ji bona xwarinê boykot nîşan dabûn vê nexweşxanê jî sedî sed kes tevlî vê xwarinê nebûye. Ji bo anî jî zora wan dere çima vê çêkê hevalek me rêve temsîlciyê me dibînin tu çawa tu vê biryarê sendî diye lê gazina dike ser dere ser wê esasî jî me çû hevalê xwe xelas bikin ber wan. Lê mixabin ew çawa çûm çek gora gazete bikujim ve gora kuştinê jî bera min da. O hevalkî wî jî êrişî min kir. Du kesat êrişî min kir. Ev êriş bandora xwe li ser daxuyaniyê jî xist û him rêveberiya nexweşxanê him jî kompanî hatin sûcdar kirin. Serokê Sendikaya Ketkarên Saxlemiyê Şiyar Gül dikin, anî ziman ev demek dirêje ji bo pakkirina qalîteya xwarinên nexweşxaneyan weka sendika bi rêveberiya nexweşxanê re hevdîtinan dikin lê encamek bi dest nexistine. Ew jî di warê qanûnî de mafê boykotê bikartînin. Wî got lê ji bo vê biryarê jî li wan gev hate xwarin û tiştek bi serê wan bê sûcdar rêveberiya nexweşxanê û kompaniyê. ماجي ما قام لفراجي بكن دبكو ام انجامك بقول ما في ماك ديمقراطيكي لي ما خابن لفرا اف چار روجه سه چار روجه جيكي ما بريارا في بويكوت گرتيه يعني هم ام بيجن باش حكيمي في نخوشخانه ما تهديد تك ما دخوازه بك هدف خودی فیرما يجي هر جاره یک ما گریانه گوتيه ام اشتا ناخوازن ويا بكن و ام هرتم تهديد كرنه فلان و بيبا امي روجي هاتن ما گوت ما في ما يعني ام قاف پاشتنا ام دوا ما في خود کن يعني تاني ناسس آمده همو ساس همو کسک و همو قاده کو ام دناف دا یکو ام تکوشینا دموکراتیک دیدن اوان سندیکا او درنک چه هبن اما به هفدور الله هم بری ویتشتی تکوشینا خو بمشینم او پاریزری ما و حوالی ما دنجی انا لبر ساوجینه وانجی جبو سوش دوریسی لیورینه Ew îdia dikin ku kompanî rêveberiya nexweşxanê ji xwarinên xebatkaran didizin, berjewendiyên diravî di nav vî karî de heye, lema li sendikaya wan gev tê xwarin. Di daxuyaniyê de hate gotin him xwarin hindik in, him cûrekê min, him jî nepaqij in di nav de gelek gurm û kêz hatine dîtin. û gotin daxwaza pakkirina xwarinê jî dexwazek însanî ye. Sendika piştî daxuyaniyê simîd û dew li ketkaran belav kir xwarina nexweşxanê nexwarin û anî ziman simîd û dew ji xwarina nexweşxanê bi hezar caran çêtir e. Hêja gotinê ku ne nexweşxane ne jî kompanî di derbarê van îddiayan de bersivek belav nekir. Xecî Canfaqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.